devara aram dest pê dike çêdim. Amerîka bi vî rengî lê dinare. Amerîka dibêje di vê منطقه حدود ji 5 kilometre heta 14 kilometre qesedê lê nemîne ji 5 heta 14 kilometre qesedê lê nemîne yani Quwa Sûriya Demokratî û silahê giran ji 20 kilometre wir de divê hebe berî 20 kilometre silah giran tune ye di va 14 kilometre de Amerîka silahê giran ji YPG stendine û dest pê kirin ji xala yekemîn orta Serêkaniyê û mantık devera Girespî gava di duwa piştî vêna wê bên ji Serêkaniyê heta beravê û her heta mantıqa Kobanê yani Şerqê Furat wê gişî bikin deverek aram Tirkiye vêna qebûl nake Tirkiye dibêje divê 32 kilometre qesedê dûrî hudûd keve û tu silahê giran jî destê wan nemîne ev ji nahiya eskerî de ji bo Qamişlê nerîna Amerîka û Tirkiye wek hewdû eyn wek hewdû bêjin bajarê Qamişlê wê rejîm tê bimîne li ciyê xwe em nahêlin berfireb be lê şûna YPG û PYD mehêgir têxîne ew hinekî ne hîn netefeqîne ew jî guftûgoyê ji bo kî bedîlê PYD û YPG be em wek Encûmena Niştimanî Kurdî jî me Amerîkî jî dîtin me Fransî jî dîtin me Rûsî jî dîtin û me Tirk jî dîtin me gotin va pêşmergê roj amade ne em karin qewetekê bêtir çêkin deriyê tetewî vekin em karin qewetek emnî jî çêkin em karin bedîl bin ji PYD re em nabin şerîkê îdarakê û xelk ser destê hatine kuştin û xelkin ji binê Kurda Erebê mantıqê hişkin ji binê Kurda em nabin şerîkê cerîmê wa divê xala yekemîn pêşmerge derbas bin divê PKK ji nav me derkeve PKK qiyada wat dike divê ew kesê kuştin kirin mehkeme bin di do ew kesê veşartî kesê winday min navê hevalê me Behzad Dorsum got jwar wek nimûne gelek xelk PYD ixtîtaf kirine divê PYD Diyarbekir bi li Kûderê ne sisiye gelek xelk westê hatine kuştin em wî rûperî naqulê bin em dixwîne xelkê xwe nabûre em wek Encûmena Niştimanî Kurdî bi rastî wek partiya me yani em li berin em cêhdê xwe gelkî bilind bikin bi xelkê Sûriye rengê yekemîn ji ber destûra Sûriya xelkê Sûrî nivîsîne em tekiliya xwebarê bêtir berfire dikin bêtir em dikevin derd û îşê hevdûdê ew jî bêjin erê ji bo xalê beşê bi Kurdav girî de bêjin erê ev xala yekemîn ev serkar dikin xala duwa dewletên cîhanê xas sereket taybet Amerîka Rûsya Yekîtiya Ewropa têkilê babara gelkî xweş in